Dem baş zarokên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvîm tev di baş bên. Navê me mamoste Nazdar e. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me jiyana tendurist. Em ê çawa jiyana xwe tendurist bikin û em ê çawa mezin bibin. Xwe di rûpela 51an de ka ji xwe li vê van wêneyan binerin û me bi hevdû niha şîrove kin. Niha li vê dê hûn çi dibînin? Hûn çi dibînin zarokên hêja û delal? Ev wêne çi ye? Em dibînin ku zarokekî bi rehetî raketiye. Ji xwe re raketî razayî ne? Hûn çi vê li wêneyê dibînin? Em dibînin ku ev zarok jî hatiye destê xwe dişo bi avê. Wêneya dî em çi dibînin? Em bînin ku du zarok li cem me hene, xwişk û birayê hev in, xwarinê bi hevdû rê dixwin. Na. Wêneya çara çi heye? Ev çi ye? Em bînin zarokek jî hatiye, diranê xwe dişo. Na. Diranê xwe firçe dike û dişo. Li gorî va wêneyan zarokên hêja û delal. Tenduristî çi ye? Kî dizanê tenduristî çi ye? Tenduristî ku em bi jiyaneke bi tendurist bijîn û mezin bibin ne. Li vê dê ji bo ku em nexweş nekevin û bi tenduristî mezin bibin û xweşik bibin, pêwîstiya me bi jiyaneke tenduristî heye. Bi jiyaneke bi rêk û pêk heye ku em di jiyanê de bijîn ne. Di nava rojê de em gelek kara dikin, em gelek tiştan dikin. Laşê me û mêjiyê me diwestin. Ne, ji bo ku em laşê xwe û mêjiyê xwe vehesînin, em hinekî rehet bikin wana, pêwîstiya me bi çi heye? Pêwîstiya me bi razanê heye. Pêwîstiya me bi çi heye zarokên hêja û delal? Pêwîstiya me bi razanê heye ne? Ji ber ku mêjiyê me û laşê me westiya ye. Pêwîstiya wan bi bêhnvedanê û bi hesînekê heye. Ji bo ku em baş mezin bibin û em nexweş nekevin, dibe em baş razin. Dema xwe plan bikin, di dema xwe de em razin û di dema xwe de jî em rabin. Ji xêra razanê zarokên hêja û delal çi cem me heye? Şûştin û paqijî. Ne, ev jî her du bi hevdu ve girêdayî ne ji bo ku em mezin bibin. Ji bo jiyaneke tenduristî ne, razan tenê ne bes e. Ma dema tu herdem razê, xelas tu mezin bê û tu nexweş nakevî. Na, razan tenê ne bes e. Pêwistiya me bi şûştinê û paqijiyê jî heye. Li vê dê dema ku tê got em xwe paqij dikin, em laşê xwe paqij dikin, kincê xwe paqij dikin ne. Dema kincê me lewitî bin, gemar girtibin, em ê wan biguherînin. Cilna bi kincna paqijtir ne. Li vê dê dema em diçin dibistanê, em dilîzin, em baz didin, em dikevin erdê de. Li vê dê kincê me dilewitin gemar digirin. Dema em vedigerin malê pêwist e em çi bikin zarokên hêja û delal? Em wan kincan biguherînin. Bi kincine çawa? Kincine ku paqij bin û xweşik bin ne? Li vê dê em ê destê xwe jî baş bişon berî em dest xwarinê kin û piştî xwarinê jî em ê destê xwe bişon. Dema zarok in û dema hûn herin tuwaletê hûn ê destê xwe bişon. Dema hûn derketin hûn destê xwe baş bişon bi sabûn û avê. Ne? Li vê dê di heftiyê de dibe em çend roja serê xwe bişon? Dibe em du rojan serê xwe bişon heftiyê de. Ne, heftî çend roj in? Heft roj in. Şemî, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêşem, în. Heft roj e me. Di vê heftiyê de pêwist e em du caran an sê caran serê xwe bişon ji bo ku em paqij bibin. Zarokên keçik pora me carê şehkirî bê, kezîk bin, her tim ne berdayî be ji bo gemar nekevê nav de ne. Zarokên kurik jî jî hatîne li vê dê divê porê we çawa bê? Qusandî bê, birandî bê ne kin bê. Ne em modêla çê dikin, em bê spaykî û za seb'a ne ev şaş e zarokên hêja û delal. Dê porê me xweşik bê ji bo em paqij bin. Porê me xweşik bê, kincê me paqij bên û em ji xwe em razayî bin, em ê çawa bên, em ê baş mezin bin û em tu carî nexweş nakevin. Ji xwe ji xeyrî şûştin û paqijiyê çi cem me heye? Xwarin û vexwarin. Çawa? Dema em xwarinekê dikirin ne? Em herin sûkê, herin bazarê. Em dibînin ku zilamek fêkî kom kirine ser paçikekê, ser tawlekê mêzeyekî kom kirine wan difiroşê. Em dibînin ku mêş li ser diçin û tên. Ne diçin û tên û lewitîne ne paqijên. Pêwistî em çi bikin? Pêwist e em van fêkiyan nekirin û em wan jî nexwin. Dema me fêkî kirîn ji xwe re ji bazarê em hatin malê. Beriya ku em van fêkiyan bixwin dibe em çi bikin? Kî dizane? Divê em baş wan bi avê bişon piştre em ê bixwin. Dema em diçin firoşgehekê ji xwe re ne, em ê bêjin ka mirtedêla yan jî serdîn. Beriya ku em bikirin em ê çi baldar bin? Kî dizanê? Em ê li dîroka wê baldar bin. Em ê qotîka xwe yî mirtedêla an serdînê piştê min erin, dîrok li ser heyî ne. Ku dîroka wê neçûbê em ê bikirin. Lê dema dîroka wê kevn bê û wextê wê nema bê, dema wê xilas bûbê, em nakirin û em ê bêjin yê firoşgeh xalo dema wê xilas bûye. Ne? Li vê dê me nas kir dema xwarin û vexwarinê çi ye? Vexwarin çi ye? Vexwarin dema ku em ava paqij vexwin. Em ava qirêj venexwin, ava gemar venexwin. Çê dibe li vê dê birayê min serê xwe bişo û ez herim wê ava gemar şûna sabûn û şampu ez vexwim. Çê dibe? Çê nabê. Şaş e ne? Li vê dê divê em ava paqij vexwin. Tu carî ava gemar venexwin. Ne? Em xwarina xwe, vexwarina xwe baldar bin. Ji bilî wêna çi cem me heye? Werzîş. Razan, şûştin û paqijkirin, xwarin û vexwarin tenê ne bes e zarokên hêja û delal ne. Li gel wana çi heye? Li gel wana werzîş heye. Li gel va tiştan hemûka werzîş heye. Dema em xwe werzîş dikin laşê me vedihesê. Ne? Bêhna me derdikevê. Wilo yek rehet e. Laşê me xweş e. Ne sist e û ne şidehayî ye. Tenduristî gelekî xweş e. Ji ber vê yekê dibe em werzîşê bikin. Werzîş laşê me xurt dike û rê li pêşiya nexweşiyan digire. Werzîş çi dike? Laşê me xurt dike ne? Edelatê me çi dike? Ne zarok lo. Ka edelatê kî hene? Min e yên tune. Yê kî hene? Ji bo edelatê we çê bibe û laşê we jî xurt bibe û hem jî ev werzîş rêya Nexweşiyan bisekinê pêwîstiya me bi çi heye? Bi werzîşê heye ne? Vê em werzîşê bi rêk û pêk bînin. Ji xwe zarokên hêja û delal ji bo jiyaneke tenduristî pêwîst e em di nava vê mijarê de baldar bin. Çend mijar cem me hene, ez ê niha ji pirtûkê ji we re bixwînim ka em ê guhdar bikin û em ê pê re jî şîrove bikin. Li vê de ayekê dibê çi? Bi amûrên goziyanê li me bikin nelîzin. Bi amûrê goziyanê bidê me em bi wan amûran nelîzin. Wek çi? Kî dizanê? Kêr. Dema em racin kêrê em biçûk in ne em nikarin racin kêrê em ê sêvê qet dikin. Dema em ev sêv qet kir divê ez li kêrê û destê xwe baldar bim ku ez wê kêrê li destê xwe nexim. Ji xêrî wê agir, Elekterîk dibe em bi wan nelîzin. Ne xeter e. Metirsî li jiyana me dibe. Ya di dua, hevalên xwe dehf nedin û tu carî li hev nedin. Ji ber ku pirsgirêka herî mezin bi ziman û aqil tê çareserkirin. Dema ez û hevalê xwe rabûn hevdu, ez hevalê xwe dehf nedim erdê. Dema ket erdê wê çi bi hevalê min werê? Wê lingî wî bişkê, destî wî bişkê, serî bişkê xwîn jê werê. Zarokên hêja û delal, dema tu bixwazê pirsgirêkekê çareser bikê tê çawa pirsgirêkê çareser bikê? Tê bê bi ziman û aqil, zimanê xweş û aqilê baş. Tê wê pirsgirêkê çareser bikê. Çiqa pirsgirêka te mezin bibe, bi zimanê xweş û aqil ev pirsgirêka herî mezin tê çareserkirin. Em werin ya sisiya, xwe ji cihê bilind navêjin. Ji cihê bilind em xwe navêjin erdê ne? Vilê dema mesela em çi bêjin? Dîwarê dibistanê bilind e. Dema em diçin ser dîwarê dibistanê çênabe em xwe bavin erdê. Me xwe avêt erdê wê lingê me bişkê, wê destê me bişkê, şaş e, ne? Ya çara, dema em. sebze û mêweyan bixwin divê em wan baş bişon. Fêkî, sebze em ji bazarê dikirin, beriya em bixwin divê em çi bikin? Em wan baş bişon beriya em bixwin. Ya pênca, em gore û kincên paqij li xwe bikin. Mane me şîrove kir di paqijkirinê de kincê me gemar girtibin em ê wan biguherînin. Hem jî kê gore. Gorê me jî dema em ji dibistanê vedigerin gorê me di qunderê me de bihên têne em çi dikin? Em wan goreyan ji xwe dikin û hinka paqij li xwe dikin. Ya şeşa, dema ku laşê me xweydan bigire û nas kin xweydan çî ne, wek avê laşê me digirê. Em ava cemidî venexwin. Kengî laşê me xweydan digire? Di werzîşê di zarokên hêja û delal. Dema em xwe werzîş dikin ne, ji bo ku em laşê xwe xurt bikin. Laşê me çawa çi çêdibê? Xweydan digirê. Ji bo ku em nexweş nekevin, divê em ava cemidî venexwin. Li vê dêjîkê wana me bi dawî bû, me nas kir tenduristî çi ye, ji bo tenduristiyeke baş em baş mezin bibin, pêwîstiya me bi jiyaneke bi rêk û pêk heye, bi jiyaneke paqij heye, ji bo em mezin bibin pêwîstiya me bi razan, şûştin û paqijkirinê heye, xwarin û vexwarin û li gel van li hemberî van çi heye? Werzîş. Em werzîşê ji bîr nekin. Ji xwe zarokên hêja û delal wana me bi dayî bû, pirsê me yên nirxandinê jî tune ne, pirs û bersiv tune ne. Heta waneke din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.